Amê Wusif. Elbê. Nibê Şîrîn. Ev çi ya? Telefona. Ev telefon e. Belê. Belê rast. Ev kêrî çi tê? Kê çi tê û belê mo yekî bêsê bêsê dê mo pirsele û mo kirama bêjê bika mo derdê ma Kêrî xeberdan ev ji bo xeberdanî ne wilo. Ew xeberdanî bi xeberdanî ya. Ev ne weke klîmayê ji bo vê derê bicem tênê ne wilo. Erê. Dikarê bêne ser numera hineka qeyd kê bêne ser numerê ê di va telefona de bê xebero tişekî dî jî heye. Dibê çi dibê înterneta wa jî heye. Tenanet. Ha. Ê ev înternet bi kêrî çi tê? Walayi ew ya siyasetê ya. Siyaseta. Û mo tavêlê îklama debara mo pê Karê dikarê bêne ser ser înterneta wê vekê. No tiştekî nezanim wek neka me çêkir. Ê di va telefona de dibê wîfî heye. Ev wîfî çi tişt e? Wîs? Wîfî. Ez wê fêm nakim. Ha. Û bluetooth? Bluetooth? Erê. Wê jî fêm nakim. Ha. Ê di va telefona de dibê WhatsApp heye. Çaya? WhatsApp. WhatsApp? Erê. Mana ne video ne nas. Ha. Lê ev ya telefon e dizanî. Ya telefon e. Ê ev di va telefona de Google heye. Googleê jî zanî çi? Wê jî nas nakim. Facebook. Ê? Facebook. Wê jî fêm nekim nas nekim. Messenger. Ê? Messenger. Wa jî dizanim. Play Store. Çi? Play Store. Play Store no jî wê nas nakim. Galeri. Yekî ji wa fêm nakim nizanim. Ha. Ê di va de bê YouTube. Usif. Erê. Usif haya, mo bê Usif, mo bê Mala Abla. Ew haya. Belê gelê xwişk û birayên hêja eva wek hemû kal û îxtiyarê me amê Ûsiv jî eynî wilo dizanê ku ev ya telefon e. Belê zanê. Û zanê ku ev ji bo wî xeberdanê jî ya mo pev xeb diştexilê. Dengê me dibe wî serê dinyayê ê wî serê dinyayê em pê diştexilin. Heta vê derê jî zanê. Û bihîstiya ji xorta bihîste ku di va de de înternet jî heye. Zanê ku ev înternet tişekî wilo ye ku îdî şeklê miho jî û dengê miho jî miho pê dibihîzê miho xeber didê. Lê ka lew ka îdî bêne ser va eyarê înternetê, bêne ser eyara WhatsAppê, bêne ser eyara Messengerê, bêne ser Wi-Fi'yê, bêne ser Bluetoothê va tişta Pê ne xeberdar e, heya wî ji ba tişta nîne. Normal e jî, ev jê re ne kêmayî ye. Lewra ev tişt kal û îxtiyarê me ev tişt nedîtine. A zaroka pê şeş salî zanê vî tiştî, nava vê telefonê, eyarê wê hemû dizanê, lê yekî kal, yekî pîr nizanibê ev jê re ne kêmayî ye, ev ya normal e. Ha êdî bê çawa zanebûna vê seresere heye û bi kûrahiya wê û bi nava wê Zanebûn, du texlîkê zanebûnê heye. Zanebûna seresere ku em zanin ku ev telefon û bi kêrî çi tê. Lê belê êdî zanebûna bi kûrayî ku êdî ka bikeve eyara de numerekê qeyd bike, bêne ser numereke dî, bikeve eyarê înternetê de ka hesabekî xwe yî Facebookê veke, bêne ser WhatsAppê, bêne ser Googlê û gulemeke dinê, programeke dinê ji Play Storê bêne xwarê. Eva tişta. Nizanî, zanebûn di vê derheqê de zanebûn nîne, ev ya normal e, ev jê re nabê kêmayî. Eydî em werin li ser xwe û Îslamê. Xwedê Teala ev kîtaba he ji me re şiyandiya navê wê kîtabê bê Quran. Beza em zanin ku ev Quran e. Pêxemberek ji me re şiyandiya dibê Muhammed aleyhî selatû weselam. Navê dînê me Îslam e. Wexta ku em jî erê navê kîtaba me Allah e, navê kîtaba me Quran e, navê pêxemberê me Muhammed e. Lê heme sereser em vê zanibin ka êdî di nava vê Quranê de Xwedê Teala çi li me helal kiriya, çi li me heram kiriya, çi emir kiriya, çi ferman kiriya, çi yasax kiriya, çi serbest kiriya. Wexta ku em vî tiştî nizanibin eva bû kêmayî. Ev zanebûna me dibe weke zanebûna wî Îxtiyarê me gozanê ev telefon e û hew, lê eyar meyarê wê nava wê fêm nake nizanê. Pêxember aleyhi selatu weselam dibê Talabul ilmi farîzatun ala kulli muslimin û muslimetin. Talaba ilmê, naskirina dîn ferz e li ser her zilam û pîreka musliman û bawermend. Ferz e ku her zilam û pîrekê musliman dînê xwe bielime. Yanî elmandina dîn çilo ye? Kîtaba dîn Quran e û hedîsa pêxember e. Bê çawa her xort bi nava vê telefonê zanê. Hemû eyarê wê, hemû programê wê, hemû uygulemayê wê dizanê, lê yekî îxtiyar jê fêm nake nizanê. Dibe ku her şexsê ku dibe ez misilman im çi zilam çi pîrek, dibe ku vê Qur'ana xwe tiştê ku di navê de hemû ezan bê. Navê kîtaba me Qur'an e bi wê tenê çênabe. Erê navê kîtaba me Qur'an e, ê de ka êdî veke. Helalê wê çi ne? Heramê wê çi ne? Mana wê çi ya? Xwe Teala çi ji me re gotiya? Divê ku em va zanibin. Xwe Teala di vir de dibê ev Quran min ji pêxember re şandiye ku pêxember jî ji we re bêje. Xwe Teala di vê Quranê de ji me re dibêje Welekum fî Resûlîllahî uswetun hesenetun. Ji wan re di Resûlê Xwedê de nimûneyeke zaf xweşik heye. Resûlê Xuda ku Muhammed aleyhîsselatu wesselam. Ha, tu jê bipirsî navê pêxemberê me çi ya yê bê Muhammed a. Navê bavê wî çi ya yê bê Abdullah a. Navê diya wî çi ya Amîne ye. Li ku dê welidiya li Mekkeyê. Li ku dê wefat kiriye li Medîneyê. Çend salî bû 63 salî. Ev zanebûn weke niha ku min ji Amê xwe me pirsî, min got ma çi ye got telefon e. Me got kêrî çi tê got ji bo îştexalê. Me got ma înterneta wê heye got erê. Mezin va tişta zanê û xilas. Ev zanebûn jî tenê ne xilas mo xilas nake roja qiyametê. Divê ku em heyata Pêxember aleyhîsselatu weselam bi timametî em zanibin deqena em ji xwe re bikinin nimûne û ornek. Navê Rabbê me Allah e. Belê. Divê ku em Xwedayê xwe bi timametî, bi wesfê wî, bi nîşanê wî hemû em zanibin. Navê dînê me Îslam e, dibe ku em Îslamê bi timametî, bi berferehî, bi kûrayî dibe ku em zanibin. Ne weke zanebûneke vê telefonê ku sere sere vanê îxtiyar zanin, ha pêr vê dûmê bike halo bike ev divekê dibê elo û xilas, ê kayîdê eyar meyar e, wela ji wê derê fêm nakê. Wexta ku zanebûna me ya Îslamê jî bi vî rengî bê, ew Îslam Kêmayî û seqetî dikevê de. Divê ku em Îslamê nas bikin bi şiklekî çilo, bi şiklekî eynî weke ku yekî xortek, zarokekî 14 15 salî bê çilo ji eyar meyarê bê telefonê bi timametî fêm dike, divê ku her zilam û pîreka misliman jî dînê xwe ne sere sera, bi kûrayî û bi berferehî baş divê ku zanibin. Belê. Wa axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ew be hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.